Li Duhokê her tiştek bûye sira û nafta spî jî hate ser hemû qeyrana. Di mawê du rojên borî de qeyrana nafta spî jî ser hilda. Li gelek cihan naft nemaye û sira dirûst bûye. Ev e jî bûye eger bihayê wê bi rengekê berçav di bazarî de bilind bibît. Di niha de bihayê litreka gaza spî bi 1200 dînaran e û bihayê bermîlekê jî bi 260,000 dînaran e. Berî vê gavê gazê litir bi 800 a bû, 850 a bû. Vê gavê 1150 a ye, 1200 a ye. Bermîl me dibire mala bi 180 hezar a. Vê gavê bi 260 hezar a ye. Yani ne bes gaz giran bûye. Panzîna panzîna adî vê gavê bi 1050 a ye, bi 1100 a ye. Yani hemî tiştê giran bûy. Mewsimê wî gelek nemaye jî. Bes gaz gelek ha giran bûye. Ev dibît 15 16 litrî 25 hezaran e. Hema sermayek hat ewa jî gelek giran kir. Ev qeyrane hewrê ne bes Duhokê ya hey. Rengê rêgirî hebîtin li vêrê. Çalakvanek jî dibêjît, Siyaseta du partên desthilatdarên herêmê ew e şerê derûnî digel hevwelatiyan bikin û mawê 31 salan e siyaseta birsîkirinê û sira dirustkirinê peyrew dikin. Ev e nêzîkî 31 salan e her ev qeyranê te û her berdewam in. Eger tu li erşîvî binêrî seke li sala 91ê heman tişt heman sira yê te û heta vê gavê jî ya hey. Gelek caran dibînên 91ê sira mirîşka hebû. Vê gavê yanî heger em bînîn renge êk deriyê sinûrî bête girtin ev sira jî êdî dirust bîtin. Yanî ev em bînîn bi şêweyekî giştî şerekê derûniyê digel vî miletî tête kirin û hindek bazirgan in yê yanî li vînê bi vî bazarî dikin û dîv dilê xwe heçiya vêya yê bilind dikin heçiya vêya tîn nexwarê yan jî yê dikêşin ji bazarî bo hindê bihayê wê bilindtir bîtin û çunkî em daymen zanîn bazirgan dê wê ketin ya faydê wî tê da û ya pitir ew fayde jî bînîtin helbet ev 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 kesên ku ev rûke hukimran in û hikmî jî dikin li vî miletî bazirgan in ne zêdetir. Li her demekê ku kawdanên berteng bi ser hevwelatiyan de tên, li şîna ku desthilatdarên herêmê li çareseriyan bigerin, bihaneya tînin. Caran şerê DAIŞ û erzanbûna bihayê naftê bi egerê qeyranan dizanî, niha jî şerê Rûsya û Ukrayna û bilindbûna bihayê naftê bi egerê kêşe û qeyranên herêmê dizanin. Amed Brîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peyam, Duhok.